Diçin kampa Domîz. Kampa Domîz mezintirîn kampa xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye li Başûrê Kurdistanê. Kampeke girêdayî parêzgeha Hewlêrê ye. Romannivîs û nivîskarê me yê navdar Jan Dost li gel min e. Ez ê bi xwe re bibim kampê. Em ê li kampê programeke taybet li gel Jan Dost çêbikin. Min hez kir li kampê be. Jan min got vê carê em programa xwe li kampa Domîz çêbikin. Ne li stûdyo, ne jî li kaftîrê, ne li cihekî din. Bibîne, te nedîtiye ne kamp? Na, min nedîtiye. Gelek spas ku tu vê derfetiyê didî min. Yani ev bi rastî xewna min e ez bibînim. Ez têm gelek çalakî û lez û bez çêdibin û ez vedigerim cihê xwe lê niha ne bi xêra te û Rûdawê va. Sax ye, gelekî spas. Zor zor spas Jan Dost. Em ê biçin binêrin ka ev xanima jî navê wê Qîrîn e ji Efrînê ne Qîrîn. Efrînê bi xwe li kampa Domîz dimîne. Me bi xwe re em xwe re dibine kampê ji ber ku xelk li kampê dimîne ji ber wê yekê jî rêbera me ye wê rêberiya me bike li Jan dost em li cada reîsî ya Domîz in. Belê. Dikarî li vê derê bijî? Ez bi rastî bibêjim. Rastî ye. Piştî ew xwesa sal li Ewropa yanî ez dibêjim wê zehmet bê. Yanî ez nikarim tesewir bikim ku ez werim li cihekî bi vî rengî bijîm. Ne ji ser meziniyekê vir dor de na. Lê şertên jiyanê ku min dîtî ku ez fêrî wê bûme wê ji min re gelek gelek zehmet bê ev jiyana wir. Lê ku meriv mecbûr bibe insan zû fêrî cih tê dibe. Yanî belkî meha pêşî na lê dû re ez ê mecbûr fêrî vir bibim û jiyana xwe li vir bikim. Çend sal in li Almanyayê? 22 sal û du meh. 22 sal û du meh. Ah. Koçber bûye. Koçber. Tu jî weke her kesî koçber bûye. Ku tu kampan mayî te? Erê çawa? Kampê Almanan mam. Çend kampan jî yekê em çûn yekê. Rewşek xirab de bû keça min a mezin mey li kampê çêbûye. Yani me me koçberî dîtiye her çendî ferqek heye lê dîsa ew tehliya jiyanê ew insan bêxwedî kesî nas nake û belkî ez bêjim ji vir çêtir e ji ber ku kêmanî ziman li vir ne ne problem e. Li wê derê mesela problema problemek mezin e. Nivîskarek, romannivîsek Jan Dost zehmetiyên ku li Ewropa bikişîne çi ye? Wala zehmetiyên li Ewropa yani ji bo mirovan bi giştî heye lê ji bo nivîskara taybetî mumkin e ew tecrûbeyê ku lê digerin nabîne. Belkî tecrûbeyek tenê hebe a gurbetê, a biyaniyê, jiyana li sirgûnê. Lê tecrûbe û çîrokên ku dibihîze wek vê civakê mesela ez çend roj in li Kurdistanê me gelek mijar di serê me re de kom dibin çêdibin. Yani ez dibêjim alavên nivîskariyê li van dera bêtir in ji ew. Bi min wa ye. Eger ji te re bêjin were li vê derê cihekî cihekî weke vir be li kampê ji bo nivîsandinê dikarî romanekê li vir binivîsînî mesela. Belê. Besta min ne li ser jiyana xelkê kampê. Erê. Yani cihekî ji min re veqetînî. Cihekî ji te re veqetînî. Binivîs. Tiştê tiştê wa çêdibin na baş e. Yani mumkin e li vir li ser vir roman were nivîsandin ji bo ku gelekî rasteqîn be ew roman ji bo gelekî ku ez bibêjim nêzîkî realîteyê be lazim ez bijîm jî. Ku ez li vir nejîm ez nikarim van kesana van der û dorana ne wesif bikim ne nêzîkî wan bibim ne hestê wan bibêjim. Ez ji bo Mijabadê çûm Mehabadê. Min got ez bibînim vî vî bajarî berî ku ez romana wê binivîsim. Yani ew tecrüba jiyana ji nêzîk ve muhim e. Ne nivîskar bayî, ne nivîskar bayî. Mesela wê me Jan Dost çi dîtibû? Ne romannivîs bayî, wê Jan Dost çi ba? Bawer im hisê min e tîcarî hebûn. Walla. Min dikan. Bi rastî xweş e. Min dikan çêkiribû. Dikana min hebû, min ticareta tişta dikir, diçûm Stenbolê min dezî û tawan dianîn. Walla. Yani, Te jê fêm dikir? Min jê fêm dikir, min karibû ticaret bikira. Lê jiyana nivîskariyê min Tu kişandî. Ez kişand bêtir. Heba bira. Başî. Ew dil bixwîn. Kes wî nas neke hey. Çawa yî? Çawa? Walla ser çawa. Tu çawa yî? Baş î? Ser çawa. Baş te. Tu ji ku derê? Tu ji ku yî? Girê reş ku dere girê reş? Amûdê, Qamişlo. Ser çavê me. Di baş mala ava. Te fîzîka xwe paş baş parastiye. Em min parasterê. Te hayê te ji te heye. Ji ber ku ez tûşî êşekê bûm ewa dil e sabî ew rehek dil nîvî xetimî ye. Îcar doktor got divê tu hajê hevî xwe. Min hez kir vê carê em Jan Dost ne alî wî yê nivîskar, romannivîs bi we bidin nasandin, alî wî bêtir şexsî xelk meraq dike. Jan Dost însanekî Mirovekî çawa ye, kesekî çawa ye. Ji xwe hûn Jan Dost di berhemên wî, di romanên wî de nas dikin. Xweş bû. Min jî gelek tişt li ser Jan Dost nizanîbû. Di vê programê de min ez bizan yani pê hesiyam min zanî çawa ye. Min birçî kir rastî. Hez dikim biçim Tê çi bimedî? Xwarinekê bidim. Em ê niha biçin ez nabêjim ez ê çi bidim Jan Dost mîvanê min e. Ê baş. Te çi daye em ê bixwin? Çi da min çi xwar tu jî? Tamam. Na ferq nake. Ji te re mesela xwarinê bibêjim. Tu carî xwarin ji min re ne problem e. Ku ne zarokê min bin li malê çi be ez hazir dikim. Ji bo min jî ji bo birçî bim nan û mast dixwim têr. Bes nan û penêr dixwim têr dixwim. Ez ez jî ne zêde muşkilan ser xwarinê çê bikim. Lê em ê biçin cihekî xwarinê bixwin li vê kampê. Gelekî geriyan min Jan Dost birçî kir, min xwest ez xwarinekê bidimê. Mîvanê min e, lê ez kebabê nadim. Kebab tune Jan Dost. Çima? Me pir xwar li Kurdistanê bi rastî yanî êvarî, şîv, navre hemû kebab e. Li vê derê kebabê pir dixwin mixabin. Zanin ez ê çi bidimê? Felafel. Li kampa Domîz cihekî felafilan heye. Felafilan vê derê çê dikin. Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ne ez bêjim. Hez dikî ji felafilan? Mal jî çê. Ne. Helebê bû. Helebê ji wan tê bîra te. Felafelên gelekî naskirî hebûn. Ebûl Ebid hebûn. Ebûl Ebid hebûn. Meşhûr bûn. Felafel Feyha hebû. Felafel Mişwar hebûn. Felafel Feyha hebû. Gelekî meşhûr bû. Xweş e. Rast e. Gelekî naskirî bûn Heleb. Jan Dost demeke dirêj li Heleb derbas kir û em demekê li Heleb bi hev re man jî ne. Me xebateke rojnamegerî kir. Rojnamegerî dikir. Me kovara Torevan bi hev re derdixist. Bi dizî. Yekemîn kovara rengîn Li Rojavayê Rast, rast, rast. Merheba. Tu çawa yî? Serçavê min. Tu baş î? Ji ku derê yî? Ji Amûdê. Jan dost ji Amûdê. Ji Amûdê. Çend sal in li vê derê yî? Erê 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 xwarinê bidinê apê. Were lê dayê te felek û dewran serê Mihemed Xêr Geranî lê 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 dayê Ax lê dayê lê dayê lê dayê te felek û dewran serê bi geranî lo mamo çênabê. Me behsa Helebê dikir. Gelekî. Xweş bû Heleb. Heleb. Heleb bîrê Helebê. Yekem bajar ku min diye Kobanî tedî çûçik bû. Çûçik bû rast e. Yanî Heleb ji me re taliya dinyê bû. Cara pêşî min dî. Tedî got yek çûye Heleb nerî makîne pir gotî va dawet e çi ye. Nedîtine. Yani li Kobanî makîne û seyare tenê daweta de kom dibûn. Îcar ji me re jî Heleb wa bû. Bîranînên te li Pir in. Xwendina min lê bû. Xwendina min. Zanîngehê te li Heleb xelas kir. Berê li Kobanê nis niha nabêjin digotin Heleba Mîran. Xweyayê tenê mîr dikaribûn biçene Heleb. Biha bû. Her kes nikaribû biçe. Otel bûn, bajar bû. Heleba Mîra bû. Jan dost em li li nava kampê geriyan. Çi bala te kişand? Wellahî bala min ez du hestê min hene. Yek jê xemgînî ye, yek jî kêfxweşî ye. Kêfxweşî ye ku penaberê me ê Rojava li vir çê xerab bi cî bûne yanî warekî wan heye bêjin seqfeke ser serê wan re baranê ji wan dûr dixe royê Xemgînî jî ku ev însanan dûrî welatê xwe ketine. Yanî min dûrî min xurbet dîtiye. Xurbet çiqas zehmet e min dîtiye. Tu çiqas li derekê serkeftî bî lê tu ne li cî warê xwe bî tu her xwe kêm dibînî, her êşek heye li cem te. Ez ez li wan dinêrim ez wê êşê di rûyê wan de dibînim bi rastî. Ez dibînim tu pir sportî her demê. Yani kincê resmî li xwe nakî ne? Na, kêm. Pir kêm. E xweştir e. Walla. Xwe azadî ye. Kincê resmî do min li xwe kirin 12 saeta li min man. Dirêjtirîn roj min tê de gerafê li xwe kirin. 12 saeta li min bûn lê ez hilak. Te digire ne? Min digire ez nizam biaxivim. Îhtîmal tesîrê li li xeyala te ya nivîsandinê jî dike? Gelekî. Tesîr yanî ez dixwazim vê bizanibim. Kinc, lixwekirin, xwarin, dan û standin tesîrê li ser xeyala nivîskarekî, romanivîsekî dike? Bêguman, bêguman. Di dema nivîsandinê bi xwe de, ew dema ku mirov êdî dest pê dike dinivîse, seremonî hene, tiqûs, ereb dibêjin tiqûs. Tiqûsin taybet hene, Ez wan bi kar tînim. Meselê yek jê ez kumekî li serê xwe dikim. Bi rastî. Erê ku ez ser kompîterê din dikim binivîsim kumek serê min e. Ji dibê tu zev çi kume ez dibêjim para fikrê min nefirin. Pir xweş e û dibînin. Yani ji bo ku jandost xwe bixwe bixe xwe bixe cewê romana xwe şiklê xwe diguhere. Ez diguhêr. Kumekî dide ser. Şiklê min Nema ê berê ye û dan û sendina min jî nabe ê berê û ez winda dibim tê. Çi te diêşîne? Yan jî çi te êşandiye? Ji bi giştî zilm min diêşîne. Zilm. Zilm kî be çi be ez zilmê hez nakim. Yani insan giş jê hez nake lê pir ez bi êşa xelkê diêşim. Ji bo wê jî ez pir hesas im, hestiyar im. Xurbet min diêşîne. Xurbet heta niha Kobaniya me min diêşîne ew encama wê û ew hilweşandina wê û ew komkujiya tê de çêbû. Dûriya min jê pir min diêşîne. Qet tu rojekê vegerî fikiriye ku vegerî welat? Ez difikirim, tim difikirim. Bes niha ez dibêjim ez ê vegerim ku cem kê? Kes nema. Kîma. Yanî nêzîktirîn ew ez çûm Sirûcê min li Kobanî nerî. Min temaşe kir. Tu 22 sal neçûye Kobanî? Na neçûm. Ez hatim 22 sal temam di meh jî bi ser ketin. Ez hatim Sirûcê min ji dûr de li Kobanî nerî ez têr jî giriyam bi rastî. Yanî ew dîmen ji min re pir ez êşandim. Heta rojan ez ji bin tesîra wê derneketim. Kobanî ew qe nêzîkî min e. Mabêna min û wê de sînor e û manîn e û eskerê Tirk in e. Çend metre ne? Çend metre bû rast. Çi çi Kobanê bi te re maye? Bîranînên Kobanê? Gelek bi min re mane. Kobanî ez dikarim çavê xwe bigirim û bi qelem û defter resim bikim çawa bû. Kobaniya ku min dîtî min 35 sala lê mame. Ne kêm. 35 sal ne yani emrek. Yani salên dirêj emrê dirêj te li Kobanê. Erê min heta niha jiyana xwe a 35 sal li Kobanê li wir ji dayik bû. Li wir xwendin kir û li wir jî zewicîm û derketim. Ew bû yanî. Tiştekî din zanî bala min dikişîne. Meselen ez te dinêrim tu kesekî hêminî yî. Kesekî wisa nazikî, rehetî. Tu di jiyana xwe de wisa yî bi rastî? Tu di romanê xwe de tund î Jan Dost. Yan? Ez tund im, di helwestên xwe de tund im. Lê ez bi xwe insan rû bi rû naxwazim biêşînim. Hinek gava de me behs kir me got zulm pir min ew dike. Ez tund dibim. Lê ew tundî jî ez bawer im bi emr re hêdî hêdî kêm dibe. Kêm dibe, ne? Kêm dibe. Tesîr dike. Yanî em bibêjin hinek ji germiya xortaniyê min re mabû heta demekê lê hêdî hêdî ew tundî hemû dibe aramî bêdengî û terkîza ser nivîsandin. Ditirsî tu rojekê, tu zanî ez hez dikim vê pirsê ji te bikim. Rojekê ditirsî ku tu ji nivîsandinê bi dûr kevî? Qet nayê bala min ez jê bi dûr kevim. Tu hîç? Nikarim. Ez ku jê bi dûr kevim ez ê bifetisim. Wallah. Ez bê nivîsandin nikarim bijîm. Yanî ez karim rojekê temam avê venexwim bes nikarim rojekê temam nivîsandinê nekim. Û ez pir dinivîsim. Ev dema dawiyê jî min giranî daye romanê ez baş dinivîsim. Niha du romanê min ber çapê ne. Du roman, 14 jî çap bûne. 14 roman çap bûne, du roman li ber çapê ne. Û plana Erebî û Kurdî û tercemeyê zimanê din bûne. Û planê hineka jî di serê min de hene, min danîne. Hazir in, plan çawa dest pê dike yanî her di serê te de dizîvire, dizîvire, dizîvire heta ku tu Erê. Rûdinî û dinivîsînî? Ji nuqtake biçûk kare dest pê bike. Ez dibêjim mesela niha ez dibêjim Ez romana Kobanî ji tiştekî pir biçûk dest pê bû. Birayê min wefat kir û ez çûm û hatim û midî birayê min birin û wê bibin Kobanî veşêrin û ew hemû di serê min de bû tiştekî xerîb. Û min min got ez divê ya ser Kobanî tiştekî binivîsim. Ji wir dest pê kir. Romana Kobanî? A û fere bû. Car tu zanî roman plana jê re Yanî hazirkirina tu romanekê binivîsî dema wê bêtir e ji a nivîsandinê bi xwe. Tu alava kom dikî dokumentan, belgeyan, tiştan, dikevî înternêt dipirsî, dinêrî. Paşê her tişt temam dibe êdî tu seb dikî yanî qalibê xwe datî. Ji çûna emir ditirsî Jan Dost? Pîrbûnê, ji kalbûnê. Dil bixwîn ez pir ditirsim. Berê neditirsiyam min nizanibû çi ye. Niha ez pê dihisim yanî ez pê dihisim hat. Ez pê dihisim êdî kalbûn dest pê dibe. Na. Ber dilê min xweş dike. Dilê min xweş neke. Bi rastî xweş nake. Ez dizanim. Min weke tu dîtî her weke xwe. Na îcar hundirê me ra çi dihise. Ji ber ku ez pê dihisim temenê min ber bi şêstî de dare hêdî hêdî ber bi dawiya xwe de darêrim derewa li xwe nekin. Tirsa min pir e ji mirinê. Ji mirinê? Gelek e. Yanî tu dibêjî Yani ez dibêjim mesela bi rastî çi ye? Mesela tu dibêjî yani Xwedê neke em behsa mirinê dikin. Xwe re hesab bike. Ew jiyanek ew ji aliyekî jiyanê ye. Projeyên ew qas dirêj li pêşiya Jan Dost in. Em behsa çi dikin? İnsan çima ji mirinê ditirse? Ewa tiştekî xerîzî ye bi insan re. Yani bi her mexlûqatekî re heye, bi afirîdeyê, bi heywana re heye. Heywan ditirse, ji mirina xwe ditirse, dixwaze xwe biparêze. Evaya xuliq bûye di insan de. Ji bo parastina jiyanê. Lê hîjar ku însan bîrewer dibe, ku hiş ji tev lê dibe, mirin rengekî didistîne. Di felsefa wê de difikire, eger lo piştî mirinê çi hebe, ez çûm ka wê çawa bibe. Carna însan li însanê li pê xwe difikire, xema wan dixwe, kî biêşe, kî neêşe. Ev jî yanî pirsin ez ji xwe dikim, divê dema dawî de zêde bûye. Em vegerin jiyanê. Vegerin jiyanê. Di mal de Jandostekî çawa ye? Ez di mal de xizmetkarê malê me. Xizmet dikî? Xizmetçiyê wan im. Rûdinên qedehek li ber hineka kêm be avê dixwe ez derim tînim. Aha. Ez ê sivik im. Bi rast. Erê. Li ser piyan î? Ser piyan im. Ez dinêrim mesela xwarinê ez çê dikim. Kevaniyê malê me. Çi zanî? Ez hemû tiştî zanim. Tiştê kurm tiştê tiştê Kurdî, xwarinê Kurdî çê dikim. Maqûle ne ez bêjim Sarma çê dikim. Walla. Dolma, mehşiya, savarê. Çi xweş e. Gelek xwarinê xweşik bi min re derdikevin, bi zînê re dernakevin. Semseka. Ew ez û zînê çê dikim. Alîkariya hev. Zînê xanima jan. Jan dost e xanimeke delal e. Gelek spas. Û yanî tu Kebaniye malê. Eh. Kevaniya malê me ez ji hemûya siviktir im. Mesela dibê filan tişt kêm e li malê. Er cî de radibim dimeşim. Ew keçik in piçekî rûyê xwe lazim makyaj bikin heta ew bikin ez derim tînim. Û Zînê jî tim mijûlî kar e. Dibin alîkar. Ji bo serkeftina te, mezinbûna te di warê Pir pir alîkariya min dikin û pirsa romana min dikin. Keçika min Perî Mey qonax bi qonax dipirsin ka te gihande ku çawa bû çi lê hatiye ji wan re behs dikim ez dibêjim ev roman bûyî rengî ye lê em bi hev re munaqeşe jî dikin. Gelek were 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 were. Navê te çi ye? Xorta her li. Mihemed. Mihemed maşallah. Tu ji ku derê yî? Ez ji Domîz. Tu ji Domîz û mala we ji ku hatin? Mala me ji Sûrî hatin. Ji Amûdê? Ji Amûdê? Dêrikê. Dêrikê ha tu Dêrikî yê ser çawa. Hûn hûn jî hemû tu jî Dêrikê? Ya çêlekê. Çêlekê. Çêlekê gundê Cegerxwîn bû gundek çêkir navê Çêlekê. Qamişlo ne? Emer dirêz bin. Diçine mektebê? Medresê? Na. Nave. Ew çima çima sebebê? Ê tu mezin bûyî divê tu bizanibî. Wextî simbêlê te Fesil kirine. Ji mektebê fesil kirine. Na divê tu guh bidê, tu bixwînî. Xwendin gelekî baş e. Got tu bê xwendin bimîne jiyana te di pêşiyê de wê zehmet be, wê dijwar be. Me gişa nizanibû. Em fêr bûn. Em çi muallimî he me jî nizanibû. Di emrê we de bûn em hêdî hêdî fêr bûn elimîne ziman. De baş e emir dirêj be. Xwedê bi were. De baş xêr biçe. Ev jî ev jî problemek. Erê. Kampê gelek kes wê derê bê bê xwendinin. Gelek kes alîkariya wan nakin. Bi rastî gelek penaberê me ew ji dixwazin xwendina wan li hev ket. Ba barisim bigirin. Hemû werin em bi hev re bigirin. Werin ser çav. Werin bi hev re. Ew dixwazin bi te re bigirin. Na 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 na. Hey tamam. Na ez li vir bin bira cem te bin. Werin. Ka suret kî? Kî digire? Bigirin tamam bigirin. Okey. Di vê dema dawê de hejmareke mezin ji Kurdê me yê Rojava çûne Ewropa, bi taybetî Almanya. Danûstandina te wan re çawa ye? Wellahî dil bixwîn ez yanî ji roja roj de eleqeyê min î ew ê civakî qels in, zehîf in. Ez bi civakê re ez ne kesekî sosyal im, îctîmaî me. Li dera meselen li çalakiyan ez ew geş im. Lê wexta ez têm malê yek were ba min ez herim ba kesekî ev ez jê hez nakim. Mêvanek tê ez diricifim. Bi rastî ji ber tu dibêjî ew ê tesîrê li ser nivîsandina te bike yan yan ji ber tebîata te? Nizanim ewa min xera dibe. Ew ew harmoniya ku ez tê de dijîm, ew cîhana ku ji xwe re diafirînim di malê de ez aram im. Cilê xwe çawa be li xwe dikim. Îca ki mêvanek bê. Dem dirêj dikarî tenê bimînî? Erê pir. Bi rojan carina ji mal dernakevim. Yani can dost xweze bêje mîvan neyên. Na na mîvan ser sera ser çava mîvan mîvanê Xwedê ne. Lê ez ne sosyal im bi rastî û gelek gazina dikin. Pir gazina dikin derdora. Yani ne meselen tu xwe Na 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 na. Cuda dibînî yani. Heta merivê min, xwişk û birayê min ez narim cem wan. Min hez kir vê carê em Jan Dost ne alî wî yê nivîskar, romannivîs bi we bidin nasandin, alî wî vîtir şexsî xelk meraq dike. Jan Dost însanekî, mirovekî çawa ye, kesekî çawa ye. Ji xwe hûn Jan Dost di berhemên wî, di romanên wî de nas dikin. Xweş bû. Min jî gelek tişt li ser Jan Dost nizanîbûn. Di vê programê de min ez bizan yani pê hesiyam min zanî çawa ye. Jan Dost gelekî spas kêfa min pir hat ku min te baş dîtî bi rastî. Gelek Min hez kir vê derê em li kampê bimeşin di vê kolanê. Xweş bû. Fikre gelekî xweş bû bi rastî. Ne li stûdyoyê. Me re carna yanî di nav miletê xwe wî rengî de bijî baş e. Û spas ji bo te ku te ev derfet da min yanî derfetek rastî xweş bû te jî tehmûla vê germê kir. Spas ji bo kameramanan, ji bo derhênerê programê, ji bo hemûyan, ji bo temaşevanên te ku te gelekî dişopînin û rastî alem. Gelek spas ji bo te jî. Spas ji bo we jî. Gelek spas, gelek spas. Me hûn newestandin ez bar dikim. Spas ku we li vê programa me temaşe kir. Heta careke din di xweşiyê de bin û mala we ava. Her hebin.